Şervanên Kurd yên YPG'ê ji du taxên mezin yên Kurdan li Helebê ji Şêx Meqsûd û Eşrefiyê derketin û ew tax niha bi temamî ketine destê çekdarên Heyet Tehrîr Şam. Hemû herêma Şehba û Şêrewa ya Efrînê jî bi temamî ji aliyê Heyet Tehrîr Şam ve hatine kontrolkirin. Şehba di bin destê çekdarên opozisyona Sûriyê de ye û herêma Şêrewa jî di bin destê çekdarên Heyet Tehrîr Şam de ye. Her du weke hev in. Li navçeya Şêrewa ji bo du rojan qedexeya derketina derve hate ragihandin. Jiyana xelkê li wan gundan niha normal bi rê ve diçe lê tirseke mezin di nava xelkê de heye. Nêzîkî 100,000 koçberên Efrînê li Şehba asê mabûn. Rê ji wan re hatibû vekirin û çûne taxa Şêx Meqsûd. Rewşa wan gelekî xerab e, nizanin li pêşiya wan çi heye. Li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê jî qedexeya derketina derve hate ragihandin, kesek nikare ji mala xwe derkeve. Bi kurtî temaşevanên hêja. Heleb bi temamî kete bin kontrola çekdarên Heyet Tehrîr Eşşam. Agahiyên herî taybet niha gihîştine me, yekemîn kerwanê koçberên Şehba û Şêx Meqsûd gihîştine Tebqa ku di bin kontrola şervanên Kurd de ye. Em ê ji we re di vê bultenê de jî bi ferehî behsa rewşa wan bikin, rewşa xelkê me yê li serê li Şehba, Şêx Meqsûd û Şêrewa bikin û Eşrefiyê bikin ji ber ku hejmareke mezin ji wan gihîştine navçeyên Rêveberiya Xweser. Yekemîn kerwanê koçberên Efrînê ji herêma Şehba ber bi bajarê Helebê ve bi rê ketibûn. Jêdereke ji nava wan koçberên ku di rê de bûn ji Rûdawê re got ew ji herêma Şehba diçine bajarê Helebê. Li gorî heman jêderan biryara koçber beş bi beş ji herêma Şehba ji bo Helebê bêne şandin. Ji bo birina wan ji bo Helebê rêkeftinek bi HSD re hatiye kirin. Ji roja Yekşemê duh ve êdî bi hezaran koçberên Efrînê li herêma Şehba asê mabûn û riya derketinê jî li pêşiya wan hatibû girtin. Belê ev ev bultena me taybet e bi rewşa li Helebê, bi Şehba, bi Şêx Meqsûd, bi Eşrefiyê vîdeolek me ji we re amade kiriye. Di wê vîdeolê de hûn ê bibînin rewşa herî dawî ya eskerî li ser erdê li Helebê çawa ye. Vîdeolê bînin zehmet nebe ji bo ku baş diyar bibe. Ev Rengê zer temaşevanên hêja rengê ku YPG û HSD lê dimînin di bin kontrola wan de ye. Rengê sor rengê hikûmeta Sûriyê hêzên hikûmeta Sûriyê li wir dibînin dimînin hûn dibînin. Ev rengê reş berê tune bû. Piştî ku Heyet Tehrîr Şam êrişî Helebê kir ev reng jî xuya dibe êdî. Ev reng rengê kê ne? Kîjan hêz li van cihan dimînin? Çekdarên DAIŞ'ê. Binêrin. Bi bi kontrolkirina Helebê re ji aliyê Heyet Tehrîr Şam ve çekdarên DAIŞ'ê jî êdî zindî bûn, ketine tevgerê. Ev rengê kesk berê rengê sor bû, berê di bin kontrola hêzên hikûmeta Sûriyê de bû, êdî bi temamî kete bin kontrola Heyet Tehrîr El Şam. Du reng hene li vê derê, baş we ve xuya dibe. Ev rengê kesk hinekî tarî ye. Ev rengê keskê tarî rengê edî Heyet Tehrîr Şam li wan deran dimîne. Ev mentiqe, ev mentiqeya ku hûn dibînin hinekî vekirî ev rengê kesk me hinek reng ji we re vekir ji bo ku ji we ve diyar bibe. Ew jî çekdarên opozisyona Sûriyê ne. Yanî Emşat in, Hemzat in, Firqet in, nizam Çîkil Şam e, Sultan Silêman Şah in. Ev grûpên ku xwe bi navê Artêşa Niştimanî ya Sûriyê didin naskirin ku girêdayî Îtîlafê ne, ev jî ew mentiqe jî di bin kontrola wan de ye. Ev jî di bin kontrola cemaetê opozisyona Sûriyê de ye. Ev reng Ev ev serê kanî û girê spî ye, ew jî di bin kontrola çekdarên opozisyona Sûriyê de ye, yanî ne Heyet Tehrîr Şam yan jî bi navê berê Cebhet El Nusra. Êdî di vê nexşê de diyar dibe ku Heleb bi temamî ketiye bin kontrola çekdarên Heyet Tehrîr Şam. Ev mentiqe ku der e, ev jî. Hum Hema ye, Hums e, Şam e, ber bi jêr ve diçe. Dem berî du rojan Çekdarên Heyet Tehrîr Şam gelekî nêzikî Hemayê bûbûn lê piştre artêşa Sûriyê bi alîkariya Rûsya ew hinekî paşva vegerandin. Niha hûn dibînin êdî Heleb bi temamî kete bin kontrola Heyet Tehrîr Şam. Tiştekî ji din ji we re bêjim gelekî gelekî girîng e. Gelekî nêzikî Çemê Furat dibin. Sînorê di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û çekdarên Heyet Tehrîr Şam de Çemê Furat e. Roj avayê Çemê Furat di bin kontrola wan de ye. Rojhilatê Çemê Furat jî bi temamî di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Ev Çemê Furat e. Hûn dibînin. Ev çem e. Ev tenê di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk de maye. Ev der ev rengê zer ku hûn dibînin. Ku der e? Minbic e. Yanî eger Minbic ji bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk derkeve ku armanceke Tehrîr Şam ew e Minbicê jî têxine bin kontrola xwe, êdî digihên sînorê Hêzên Sûriya Demokratîk. Yanî ev mentiqe hemû dikeve bin kontrola Tehrîr Şam, tenê niha Minbic maye. Eger Bên li avê bisekinin yan li çemê Furat bisekinin edî dibe sînorê di navbera Tehrîr Şam û çekdarê û yan jî hêzên Sûriya Demokratîk de ev der Kobanî ye. Ev der Minbic e. Yanî ev Minbic e ev der Cerablus e. Ev jî çemê Furat e. Em behs çima behs dikin rojhilatê çemê Furat û roj avayê çemê Furat. Roj avayê çemê Furat hêzên Sûriya Demokratîk lê namînin tenê niha Minbic dibin kontrola wan de. Ev Zanyariyên herî dawî bûn di derbarê rewşa meydanî, eskerî li Helebê, heta ez bêjim li parêzgeha Helebê, ji ber ku parêzgeha Helebê çi ye? Kobanê girêdayî parêzgeha Helebê ye, îdarî yen yanî. Minbic girêdayî parêzgeha Helebê û Efrîn. Minbic, beşekî Minbicê di bin kontrola Hesedê de ye, beşek di bin kontrola Heyet Tehrîr Şam û çekdarên opozisyona Sûriyê de ye. Idî Efrîn û Idlib û Heleb bi temamî di bin kontrolê kontrola Heyet Tehrîr Şam û çekdarên opozisyona Sûriyê de ye. Berdewam dikim. Nûnerê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKS'ê di desteya danûstandinan ya opozisyona Sûriyê de Îbrahîm Biro ji Rûdawê re got, Haya aliyên navdewletî, civaka navdewletî ji vê rewşa Helebê heye. Biro dibêje, di navbera wan aliyan de bazarek jî hatiye kirin. Divê HSD para opozisyonê ya petrolê bide opozisyonê weke ku para hikûmeta Sûriyê ji petrolê dide hikûmetê. Îbrahîm Bilo got, ENKS li gel Tirkiye û hêzên çekdar di nava pêwendiyan de ye ji bo ku rê ji xelkê Efrînê re were vekirin ji bo ku vegerin cihê xwe li Efrînê û careke din koçber nebin. Liyên navdewletî hinekî ha ji rewşê hene û agahî di nav destê me de hene. Hinek bazar hatine kirin. No rejî yanî çawa hiseta rejîmê ji neftê digeyê gerek a opozisyonê jî hinekî bigeyê. Bazar bûne ge ava elok a a ge dire Hesekê û ew Yanî nema qut bibe carek din ji ber bazara avê û kahrebê bûye, a bazara ava sedê tebqa bûye ge qesedê bide deverên di. Yanî hinek bazar hatine kirin em xelkê xwe netirsînin, xelkê mayî jî penaber nekin. Ême stratîciya me aniha têkiliyê me bi Tirkiya re ji alîkî re, bi bi îtîlafê re ji alîkî re, bi hêzê çekdar re ji alîkî di ge em karibin çiqas xelkê xwe vegerînin. Ne xelkê xwe penaber bikin. Yanî ême stratîciya me xelkê Şehba vegerin Efrînê ne ne rêk ji wan re ve biherin Tebga û herin Sehrayê û car di di yanî ji cîkî penaber bûne herin deverekî din penaber bibin. Belê agahî deqe bi deqe ji me re tên. Ez ê niha ji we re daxuyaniyeke Mezlûm Ebdî bînim ser ekranê hûn dibînin. Li ser rewşa herêma Şehba û Til Rifat ku di bin destê Kurdan da bû berê lê êdî bi temamî ji destê wan hate derxistin, kete destê Heyet Tehrîr Şam. Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî peyamek belav kir. Ebdî li ser platforma X ya xwe yê şexsî daxuyanî belav kir û got, Ew niha dixwazin Kurdan ji Til Rifet û Şehba bibin navçeyên aram li bakurê rojhilatê Sûriyê ku di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ye. Mezlûm Ebdî dibêje, Bûyerên li bakurê rojavayê Sûriyê Bi awayekî bi lez çêbûn, guhertin çêbûn, ji gelek aliyan ve jî hêzên wan rastî gelek êrişên dijwar tên ji aliyê Tirkiyê ve dibêje, ji aliyê. Cebhet Nusra ve ji aliyê çekdarên opozisyona Sûriyê ve. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî dibêje, divê grafîk heye, eger grafîkê hûn bînin em bibînin. Behsa wê yekê dike, dibêje ew gelek rastî gelek êrişan tên ji gelek eniyan ve. Mezlûm Ebdî got, bûyerên ku çêbûn gelek lez çêbûn û ew ji aliyên civaka navdewletî daxwaz dikin ku bibin alîkar ji bo ku xelkê herêmê bi aramî bigihên cihê xwe. Her wiha got, hêzên hikûmeta Sûriyê û hêzên girêdayî hikûmeta Sûriyê gelekî şikestin ji cihê bû cihê ku lê bûn derketin çûn. Wan xwestin korîdoreke mirovî di navçeyên xwe Helebê û Til Rifat re vekin ji bo parastina xelkê ji komkujiyê. Fermandarê Giştî yê HSD'ê eşkere dike ku êrişên grûpên çekdar yên ku Tirkiye piştgiriya wan dike, ew korîdor qut kirin, lê hêzên wan bi qehremanî berevanî di ber gelê Kurd de kirin li Heleb, Til Rifat û Şehba. Mezlûm Ebdî di peyama xwe de her wiha dibêje, ew li gel hemû aliyên xwedî bandor û tesîr li Sûriyê di pêwendiyê de ne ji bo parastina Kurdan û derxistina wan bi awayekî parastî û aram ji navçeyên Til Rifet û Şehba ji bo ku wan bigihînin bakurê rojhilatê Sûriyê. Ebdî dibêje ew ê xelkê xwe li taxên kurdî li Helebê biparêzin. Berpirsê ofîsa me li Rûsya Kamîz Şeddadî ji Mosko li gel min e. Kamîz dembaş tu bi xêr hatî. Rûsya li ser vê tiştekî nû got yan na Kamîz li ser van êrişên ku li Helebê çêbûne? Dilbixwin li Rûsyayê li Moskowayê bi taybetî Bi rastî em bêjin bêdengî ye. Bêdengiyekê pir balkêş e. Ev daxuyaniyên ki tên dayîn gelekî bi temkîn in. Îro careke din daxuyaniya Dmîtrî Peskov peyvdarê Kremlînê hat belavkirin. Ev jî di bersiva hîn pirsyaran de ku rojane brîfîngê dide ku bêguman dibêje em piştgiriyê Sûriyeyê dikin û bikin jî. Em rewşê ji nêz ve pişkinîna dikin û li gorî encamên van pişkinînan em ê dê pêgehê xwe destnîşan bikin ka ji bo stabilizekirine, îstîqrarkirine rewşê çi pêwîst e kirin. Daxuyanî ev qas e. Yanê du cumle ye. Em piştgiriyê Sûriyê dikin û rewşê pişkinîna dikin. Em dizanin ku mesela do Lavrov, Wezîrê Derve yê Rûsyeyê li gel Hakan Fîdan û Hecî Elî Esxer ez barim Araqçî, Abbas Araqçî Abbas Araqçî Wezîrê Derve yê Îranê. Telefonê pêk aniye û peywendiyên wan belê Abbas Araqçî ku peywendiyên yanî întensîv heye di navbera wan de. Hem di asta jêr de ji xwe nûnerê taybet ê Serokê Rûsyayê heye Lavrentiev Karewî li Sûriyê ye belam hêjta hîç daxuyaniyê wî diyar nîne belam ev tevger, liv û tevger, hevdîtin bi awayekî întensîv bi rê ve diçe. Rûsya ji xwe wekî karakterê dewletê Rûsyayê, hikûmetê Rûsyayê ve her tim daxuyanî li pey daxuyaniyê nade. Tenê demeke pêwîst e ku bi biryar êdî gavan bavêjin yan jî piştî gavavêtine daxuyaniyên didin. Lê ji aliyê din em dizanin ku di cephe Heleb û aliyê Hemayê de balafirên Rûsyayê li gel artêşa Sûriyeyê kar dikin û pêgehên ev komên çekdar bombebaran dikin. Ji vir şûnda dê çiqas hêzên xwe, piştgiriya xwe zêdetir bikin em nizanin. Belam di asta pisporan de ku me li gel wan hevdîtinan kiriye, dibêjin li Rûsyeyê fikir heye, aliya pisporan de fikir heye ku pêwîst e piştgiriya Rûsyeyê ji bo Sûriyeyê mîna di şerê DAIŞ'ê de be. Weke Rûsya vegere ser vê formatê ku di şerê li hemberê DAIŞ'ê çiqas piştgirî û alîkarî dide Sûriyê gere niha jê wisa be. Lê ji aliyê din em dizanin ku rewşa Ukraynayê heye di ortê de û Rûsya heta hêzê xwe ji Ximêymim û ji Sûriyê hem balafirên xwe hem serbazên xwe jî kişandiye her çend. Hêjmar nayê gotin çiqas kişandiye, çiqas li wê derê maye. Di van rojên dawî de berê ez bawerim destpêbûna vê êrîşa komên çekdar yê Heyet Tahrir El Şam fermandarê hêzên Rûsyayê yên li Sûriyê jî hatibû guhertin û generaleke nû hatibû destnîşankirin. Çiqas bandordar be di rojên pêş de bên diyarkirin lê diyar e vê gavê Rûsya zêdetir hêz daye bo dîplomasiyê hem li gel Îranê hem li gel Tirkiyeyê hem ji welatên Erebî û ji xwe em dizanin bi awayeke veşartî hatina Beşar Esad roja yekê li Rûsyayê hatibû belavkirin ew jî nehat piştrastkirin lê di çapemeniyê Rûsyayê de jî behsa wê yekê hat kirin. Ev ê ku di cephê Kurda de rû dide Dilbixwîn, li Rûsya di vê alî de jî bêdengî her wekî berê ji ber ku ji bo Rûsyayê çiqas giring e Sûriye ev jî tê gotûbêjkirin, ev jî cihê pirsiyarê ye lê ji aliyê Kurda we jî hîç nêrîneke hîç pozîsyoneke nîne lê dîsa jî Di asta pisporan de îro min bi dîplomatkarekî jî lêdwanekî wergirtiye, sohbetê me çêbûye, dibe îhtimala ev tevgerên nû helwêsta Tirkiyeyê hem di cephê Ukraynayê de, helwêsta Tirkiyeyê li hember Kirimê ku wekî erdê Rûsyayê qebûl nake û pirçekkirina Ukraynayê dê bihêle ku Rûsya pêgehê xwe li hember Kurdan biguhere. Ev yek weke min got di asta pisporan de ye yanî dîplomat e. Lê di warê siyasetmedaran de çiqas ev tiştên ku li Sûriyê rû didin bandor li siyasetê Rûsyayê bike taybetî li hember Kurdan rojên pêş de bibînin. Belê. Kam ez tiştekî din min meraq kir. Yanî qet Atmosfereke wiha li Mosko heye ku yanî ji hinek tiştên Esed, ji hinek helwestên Esed ne razî bin. Ev helwest ji zû de heye. Ev helwest ji mêj ve heye. Her çend di asta bilind de nedihat gotin. Belam di asta pisporan de her tim di hevdîtinê me de digotin ku Esad gura Moskvayê nake. Hin gelek pozbilindiyê Esed her tim dihat gotin. Ji xwe weke em dizanin sala 16, 17 heta ku hevdît rêkeftine Rûsya bi Tirkiyê re çêbû, Rûsya çendîn caran heta em dizanin destûrekî jî amade kiribû ku tê de otonomî ji bo Kurdan pêşniyar kiribû. Esed Yekser wan hemû pêşniyarên ku ji aliyê Rûsyayê ve dihat kirin red dikir. Wan dawiyê de ev hewldana Rûsyayê ku dixwast Esad bi Erdogan re li hev bîne, hevdîtina wan hebe dîsa red kir. Esad mercên xwe yên herî radîkal pêş dixist. Belam van rojan de em dizanin heta çapemeniyê Tirkiyeyê digot ku Esad Bi riya hîn navbeyinkaran êdî riya diyaloga bi Tirkiyeyê re digere. Ev nerazîbûn bêguman di aliyê Rûsyayê de heye, belam ew ê ku Rûsya hewceye rejîme Sûriyeyê îroyî ne, ev ber çawa ye ji ber ku du bingehên serbaziyê Rûsyayê tê de hene, Himeyimim û Tartus û Rûsya wekî baştir dizane ku her alternatîvekê li hemberê Esed bê Sûriye dê ji Esed xerabtir be. Eger Tehrîre Şam be, wekî Selefî em dizanin dê çêwa be, yan jî ev hêzên girêdayî Sûriye û Amerîkayê be, dê ew jî layengirên Amerîkayê û Tirkiyeyê bin, Rûsya nikaribe li gel wan li hev bike, lewma jî neçar e piştgiriya xwe li hember Esedê jî berdewam bike. Belê. Gelekî spas Kamêz Şeddadî berpirsê Ofîsa Rûdawê li Moskowayê.